Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskar û helbestvanê Kurd Feqîr Ehmed e. Em ê îro li ser berhemdariya wî û her wiha li ser wî jî û li ser kar û barê wî bi berfirehî em ê pê re biaxivin. Tu bi xêrê hatî bernameyê. Gelek spas, gelek spas mamosta. Destpêkê kam piçkî herin Sirûcê berî em bên Ewropa û wiha. Sirûcê. Tu ez bawer dikim te ji zû di wê derê nedîtiye. Ez darim darimekî. Darimekî. Kobanî Sirûcê darim melmeketê min e. Tu hinekî behsa wê derê bik tu heta kengî li wê derê bûyî tu Ez di kengî ji wê derê derketî. Ew Sirûcê em hatine dinê. Kobanî Sirûcê em ferq nakin yek e. Ya serxet û binxet em dibêjin. Him gundê me li serxetê jî heye li binxetê jî heye tine. Em li wê deşta Sirûcê dibêjin mezin e. Sirûc bi xwe yanî ku dibên berazyan, berazyan heft eşîr in. Şedat, Din, Kêtik, Pîj, Dît, Oq û ew Lêdîn hene. Şêxan jî heye dibe heft eşîran. Ê ku dibêjin, ê ku me bîstî, ê ku ji kal û pîran, ê ku ji nivîskarê ev ê derxistî, dibê di 1500 de, 1521 de bûne federasyon çêkirine, federasyon çêkirine ji bo ku xwe ji ereba biparêzin. Di 1521 de, 1521 de federasyon çêkirine ji bo ku xwe biparêzin, hîdo vana egît derxistine. Temsile Hemê Mûsikê, Kerhê Mûsikê, Qiratoğlu, Ebasoğlu, Osman Miho, Saçli Miho vana bigî egîtê mezin bûne tune ne. Hêdo vana li hemberî wan derxistine. Vê carê hêdo biçûne temsile heta hema hemin şî dibê eşîra berazan bî derewan rasta ez nizanim dibê pir kurtî de hene berazî bûne wê çaxê nav kirine berazîye. İşte her eşîrekê jî beyekî xwe bê axa li cem me tune ne. Ew ne axa li cem me tune ne her eşîrekê beyekî xwe bê. Bav vegana işte dura hanîn li Kobanî li Kobanî serokê va eşîrana giya yekî ji Elêdînan mala Boza malê Şehîn Begê kirine serokê Berazyan e. Ew Begê Elêdînan e kirine serokê Berazyan. Di wir de Bozan Begê, Şehîn Begê yanî wê çaxê kurê Şehîn Begê ne. Wana heta nêvî yekî xwe Mistefa Beg bû me pê re digot. Tabî hevalê bavê me bûn, ez rehmetî li wan dixwazim. Bi wana heta 1946 de çûne Parîsê ji bo doza Kurdistanê. Baş e, tu kîja salê ji dayik bûyî? Ez 1900 yanî ê me nebêlî jî zadî, hinek dibê çel û dudiyan de em vekî Yanî derdora kîja salê bû? Sî û neh çel û neh çel û dudiyan wanî tune ne. Çel û du. He çel û du nerê dibêjin em wê çaxê dayik bûne li deşta dirimê me rind bû. Yani ew xweş bû, tund bû wê çaxê, me kanibû xwe îdare jî bikira. Heta kîja salê tu li wê derê bûyî? Ez hezanê 1900 û yani heftê heftê çi ba yani berê heftê em hatine verê. Hatine derketin derva ne ku verê derketin derva. Ê çima? Ê bû karkir em hatine verê. Ha. Bû karkir em hatine verê em. Di nav ne di nav wan karkerê mêvan de ê ku Almanya ji Tirkiyê xwestin. Karkerê mêvanê erê. Em Tu jî di nav wan de erê. Tu hatî vê derê. Erê. Û Almanya jî wê çaxê digot digot wê salekê du sala li vê derê bimînin em ê welatê xwe ava bikin û em ê wan vegerînin dîsa. Armanca me hemû man li Almanya. Armanca me ku em salekê bimînin tiştekî çê bikin em her zatî wê derê ku wexta Sûrî û Misir bû yek Zemanê Misir bû yek Cemal Abdulnasir tu zanî belkî. Erê 1958. Wê çaxê hanî avê me ji her di Kobaniyan yanî Kobanî hêlê Sûriyê dibêjin Mişidek û Kanî Ereba dibêjin. Nêvlêkirina Ereba Kanî ye nêvlêkê Kanî Ereba. Kanî Erebî jî Eyn el Ereb jêr digot. Erê Eyn el Ereb dibêjin wan dibêjin. Ewana gundê me Kanî Ereban em dibêjin yanî kaniyê tune ne. Ji wir de kanî pir hebûn. Heta heta ez gîşt wekî malê merî me pismamê me kurê apê dî min wana gî riz diçandin. Yanî demek ku nê bavê de bî tune ne. Ê ma kanî hebûn îca çima çima Ereb ji ku hatin? Ereba pezê xwe tanîn ser kaniyê yan çima? Na Ereb nehatin Ereb li wir tune bûn. Dewletê navî Kurda gî werî bû tune. Ê wana dikirê kanî mişidê kanî Ereba gî lê kirê dewletê. Ji bo wî yanî kesî ku wana tune bû. Kanî di Kobanê de tune ne, Sûriyê de Ereb tune ne. Tune ne yanî di waran lê dikirin. Îdo bi Malbata we jî nêvî li Kobanê bû, nêvî li Nêvî li Kobanê erê merî me pismamê me gîl gîl Kobanê ne. Û nêvî li li Bakur in tune. Yanî em ne ji hev ne cuda ne tune ne. Heta vê wextê ku DAIŞ ji me Kobanê kirî. Malbatê me gihatine hatine cem e ê ku yanî deştê Sirûcê ye, deştê Sirûcê li hêlê Kobanê jî pir e. Em dibêjin heya bi reqê deşta Sirûcê ye. Wana jî tene nê eşîrê xwe her kesî merî xwe yê hevandin. Yanî pir zayfatekî pir rind yanî degerekî rind danê ki êdî partiyê me jî degerekî rind da wana wan zatî emir kiribû her miletê me yanî her kesekî him meriyê xwe him bi em ê me jî çîkî welatparêz in tune ne. Wana gî hevandin, nûştin ji me him çêtir jî kirin. Yanî pir deger dane wana tune ne. Ji bo ku felaket ser wan de hat pir warganî tiştê xweş kirin yanî. Çûne welêt li wêre niha şerê Kobanê dibe. Ji me şerê Kobanê li ser me de jî dibare. Yanî Sirûc bi xwe jî kete bin ew ê. Bin îkazeke mezin. Sirûcê ku erê Kobanê rizgar bû ema Sirûc ya haşete haşete di bin pîsê de ma yanî. Çiko bi milyona Kurdê me hatin, ji Şengalê hatin, ji derê dîn yanî ra ji Qersê Kurd hatin tune ne. Bi rûyan li wir bûn. Belê. Ji Şirnaqê, ji deran Kurd hatin, kon vegirtin mêrikan, Kurdê me. Ema baya bi destî partiyê me bû tune ne. Wan dihatin ew ê xwe dikirin yekî yanî pir welatparêz bûn tune ne. Welatparêz bûn. Şerda muhîm Kobanî yanî pirî bi erê ku çito Kobanî xelas bû ku çito rizgar bû pirî jî bi destî van bû yanî bi alîkarî van bû. Belê. Apê Feqîr ji bo em mijara xwe em ê bên ez dixwazim behsa pirtûkê te, helbestê te û çîrokê gelêrî gote berhev kirine heta niha te çar dîwanê helbesta jî derxistine dîwana reş. Vê têkiliya bi nivîsandina kurmancî re, kurdî re te kengî dest pê kir, çawa bû? Na em welatê me ku hatine mamosta welatê me ku tu zanî jî ez jî dizanim tu jî zanî êdî hema kurdê me jî pirî zanin welatê me di deştê Sûriyê de çend merov hebûn yanî pir tune bûn şeş heft merov hebûn. Evdî Usû nebû digotin kurê birê wî mezin hebû û yekî dîn didiyê dîn hebûn temsîla Evdilqadir Nasê hebû bêjim hinek hebûn çar pênc merî di Sûriyê hebûn ê me feodalîzê hebû feodalîzê ku kesekî dawê dozê kurdî bikira çîkî şerm didîn tine bi xwe kurd in şerm jî li xwe didîn tine ne ez jî di nêv wan de cihekî yanî hevalê wan bûm Wan jî doza kurdî di me kurdiyê xwe, kurdiyê xwe ya heqîqî yanî ku me got me girtiye jî kurdî jî me ji hêlê Kobanî girtiye yanî ji hêlê binxetê girtiye yanî. Em vê derewa nekin tune ne. Çunku wana digot kurd û Kurdistanî me jî ji wir girtiye. Ê didiyan di deman berê de Berezanî hebû tu zanî. Berezanî şer dikir. Ê em gî yanî birayê te, birayê min mecbûrî herê alîkarî birayê xwe bike, mecbûrî birayê me ne ew re jî tune. Me dikir yanî ji Efrînê bi 6-7 hezar însan çû wêrê, ji ku ji ku Sûricê çîne li wêrê gî şehîd bûne tune, bi hezar şehîdê me hene tune ne. Li li herba Berzanî de tune ne. Li wir de ya de em jî ji wan yek bûm, ji wan ve yek bûm. Hêdo bi Şertê me jî bi hev re bû. Kesê nolê te, kesê nolê ew şert me bi hev re berda. Me got em kurdlixê xwe înkar bikin, welatê me yê çi? Welatê me yê tiştekî ew e yanî. Lê ez behsa nivîsandina bi kurdî dikim. Tu çawa bi ser tu çawa bi ser tîpê kurdî ve bû, çawa ser nivîsandina kurdî ve bû? Min 1900 yanî ku ji eskerî Tirkiyê çûm, eskerî Tirkiyê ku hatim şa min Tirkî bi Tirkî nivîsand. Kitêbeke me heye bi Tirkî helbestê me hene. Ku ez hatim Almanya. Te kitêb jî çap kir? Na, çap nekirî hema kitêb min kirî kitêb e. Ha, destnivîs e. Kopya kirî kitêb e, tune ne. Kopya kirî. Tap çap nekirî, bi kopyayî kirî kitêb e. Helbestê te yî ê dema ciwaniyê ya xortaniyê. Êdî ez hatim Almanya, ê li vêre em çûne cem Kamuran Bedirxan û çûne cem Qanadê Kurd û însanê wanî hebûn tune. Vay însanê me bimbarek bûn, însanê pir rind bûn tune ne. Bi sedan însanê me hebûn tune. Wextê te hat Elmanya Kamuran Bedirxan li Frensa bû ne wilo? Kamuran Bedirxan li ke li berê Mele Çelebî hebû. Mele Çelebî hebû. Mele Çelebî ji Batmanê bû. Dawê Kurdî dikir. Yanî em dibê Mele Çelebî pir însanekî rind bû. Wî rokê hatibû mala min ku ez hatim Elmanya li berê dibên Hayim. Yanî Hayim hatibû mala min kaxetek kiribû ber kaxetê min ber derî min. Gotibû kekî feqîr ez hatime vêrê. Ez li vê derê me tu kanî werî min bibînî. Min jî nas nedikir. Axir navê edresê min ku şer dilê Tirkiyê de ye, em wê çaxê li wê re me digot şoreşger. Min jî ku keş danî nizanim. Min jî edresê bû heftakî şima, di hefta şima bû galiba. Min girt çûme me hev dî, xwe tevle min kir, ez nas kirim. Em li cem hev dirûniştin. Dawê Kurdî pir tune bû, pênc şeş însan hebûn li vê rê. Te Silêman Ateş hebû, Mihemed Elî Ateş hebû, Xidir Kurin hebû, Mele Çelebî hebû. Tîpê wanî yanî. Wa me dev nîv hev dikir. Wê çaxê jî cudalixî jî tune bû. Êdo Wê çaxê tu behsa salê hefteyî dike. Heftê erî. Em çûne evê, çûne em Mele Çelebî. Tabî xwesteka me kesekî norê te ku zana ba tune ba. Yanî yekî norê Qasimlo dihate verê, we yeksa yekî norê Qanadê Kurdû bû tune ne. Em me diçû ra li Şiwêdê ziyaret dikir. Behs li cem me pêxemberek dihat. Yanî wer hezê dilî me werga bû tune ne. Dida me li serî me çavê me hêsir diketin kî yekî nûrî Kamûran Bedirxan bibînî çi ferqa xwe çiqasa mezin bû tune ne. Ku em gihîştêkê me dest ramûsa wek girî bi xwe qêmet diket tune ne. Ew qasa însanên me bûn tune ne. Em çûne pir li ciyan geriyan temsile Nûrî Dêrsim bî hatibû ev ê me çû dî. Ê Berezanî wexta ku sîleh wana berdan hatine ev ê me dîsa çû yanî pir hevala em çû dî me dî. Ez çûme cem, diçûme cem wana. Kurê min got, tu şîr mîra dinivîsînî hema şîrê te bi tirkî ne got. Min got erê got çi ne kurdî nanivîsî? Min got wele rast e. Got tu bi kurdî binivîsînî, tu bi kurdî binivîsînî, tê binivîs şairekî kurdan bî, helbestvanekî kurdan bî got. Kê wilo got? Qanadê Kurdo jî digot, Kamûra Bedra jî digot. Hema tu bi tirkî binivîsînî, tu nebî tiştekî tirkan, nebî kurdan. Tiştekî kurda tune ne di vir de. Di dunyê de qanûneke dunyê tune ku yek bi nifsê xelkê binivîsînê, bi nifsê miletekî dî binivîsînê, bi ê xwe bê. Min li were kete mêjî min, min anî dest bi çendeka kir. Min nivisan nivisan çend şîr min nivisan, min dî xweş pê dar me. Ê tabî herfê me ê yanî tîpê me pir xeta jî hebû. Kesê nolê ku li Swêdin Reşoyê Zîlan hebû, ê nolê Mehmed Emîn Bozaslan hebû, nolê tê ê ku zana bûn tune ne. Mêrika ji me re ew çê dikirin heta ku em wê kirin tune ne. Ji te re serrast kirin. Serrast kirin. Kesê Husnî Haco hevalê min bû. Ê ji min re serrast dikir tune ne. Heta em wê kirin. Husnî Haco li verê li unîversîteyê dorê sê çar salan dersê zimanê Kurdî dida. Em diçûne wê rê. Ê pir bûn pir bûn. Pir bûn me çê kir bi hevala çê kir me anî bi kurdî kirêkî. İşte berî nodî me yeka yekê çê kir. Pêşka min xerîta kurdî min xerîta xwe bîr kir. Min xerîta kurdî di salê heftî dudiyan da. Ez cûme cem Kamûran Bedirxan bi qasî vê pêçiyê xerîtake li ser Kitêbekê bû, pirtûkekê bû. Avê wanî ser qasî vê evê. Min got me Musoba çi ye? Min got gova xerîta Kurdistanê. Zatî li ser nivîsandibû. Min got mamosta ez karim vê çê bikim. Gotî çi tu çê bikî? Min re digot kurê min. Min got wala ez çê bikim. Binê re hevalekî me hebe ez çê bikim. Got te herî çê bike, kîta te çê kir, min re bêje. Me kitaba bi xwe re rakiranî, me kopî wê bi qara li min çêkir, ev qasa mezin me çêkir. Dura min navê xwe lê xist. Navê xwe lê xist. Ê navê me her tim siyaseta ser ra kiribû. Dura fere kir, hinek jê qut kir, hinek tabî em nex. Kê kê ew xerîte û nexşe kê danîbû? Em nizam kê danîbû. Ev hanê çûçikitine ne. Navê ku feqet min jî gotî ku ji bo derê girtî tune ne. Ew derê jî rakirin û navê min jî rakirin tune. Min gotibû ku ve xerta ji ew kursiya netewan di 1946 de li Parîs Topiye ve nexşa Kurdistanê min gotibû. Di bin de em Feqîr Ehmed jî min gotî ê ku niha jî derdixire Feqîr Ehmed e. Ew jî rakiribûn. Em niha gîçikî da dikin ser xwe çêkiribû. Heta Mehmûd Osman û wextê ku partî hate girtin û partî Partî Demokratî Kurdistan Mehmûd Osman dengê min darê kir jî ez pir silaveke xwe ji wir dişînim. Rehetsiz e jî niha nexweş e jî ez şifê jê re dixwazim. Ewane û çend merî hatine vêrê. Ez pîroz kirim. Pîroz kirim û pir kêfê xwe xweş bûn. Hinek dane wana min. Yanî pir pîroz kirim û dûra min çû çend sala şiva Mehmûd Osman li vir ma li Londrayê ma. Di qasî deh panzdeh sala şiva rokê min re got tu çira vê xerîtê nakî malê xwe? Min got wele malê min Kurd in dikin êkî çi bikim? Got ez serê te jî xelkê çêkê navî te jî nabêjim. Min got zira tune ew ê min e min e. Ez min got ê ê şoreşê me min got ez min e. Tamam ez tiştekî weke nizanim. Heqetê jî kitêba çi pera jî nafiroşim. Ez bi dikim. Hedi got wine mehkemê de. Mehkemê kê min got ez bidim. Ew rê dikê min. Got wele ji te hikûmeta Başûr çêbiye Helepê de. Me mektûb jê re şand, bi dest wî nifis şand, dengî midarekî vekî. Ê de were ne qebûl jî nebû. Û dû re jî me pa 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 ew jî not. Ew jî were got çû yanî. Ji te kitêbe wê derê min dest pê kir şîran. Kê helbestan. Yek van nameyê didiyan çêkir, min dê didiyan sade li ser dorê 220 sayfe bûn. 220 rûpel bûn. Min yê didiyan da PKK. Hevalê PKK li ser gêrîlan û şoreşgeriya min çêkiribû û nemirandine ne. Ji bo ji te re çap bikin? Na. Min hediya wan kiribû. Belê. Hediya wan min got bira xwe çêkirin. Ji bo helbestê te jî gelek stranbêja helbest wek strana Dotmam, Dotmamê ya Şivan Perwer. Ew ne Dotmam ew Kurdistan e tune. Ê min yanî ku min kirê Dotmam e ku wergerandina ew tiştekî dîn e tune ne. Wergerandina di wir de jî heye. Belê. Yanî di wir de ne. Pir pir helbest gotiye Aram gotiye pir helbestê min gotine tune ne. Dikarî mînak nabêje ê go Aram Aramê Tîkran Tam Aram Şiyadarê Kobanî Riya Kobanî Robin Robin Kurdî pir xweş e û yanî pir hene bînê min nabîne tune di wir de hene yanî pir hene. Da 15 20 dakika gotî yanî aram. Ez bawer dikim di wan sala de yan jî di destpêka salê heştêyî wan de ra di hinkî dezgehê Kurdî jî ê ku li Ewropa çêbûn di wan de jî te cî girt û te Herî herî. Dikar hinekî qala Yanî ew wê rewşê bike di wan sala de li Ewropa Kurda kengî dest pê kir dezgehê xwe yê rewşenbîrî û ê wêjeyî ava kirin. Ê komelê ez bêjim pêşkan, komelê di hezarê heftê û şiva yanî di heftê û dudiyan de me komelek li Kurdistanê çêkir, li wê li Koln çêkir, heftê û dudiyan şiva. Komel hevalê me tê de bûn. Ê dezgehî jî ser bêjim, ê dezgehî jî ew ê nifiskar û hunermendê Kurdistanê Bi navê Hevalê Kurdistanê çê kirin li vêrê. Me tê de cî girt. Heta ez bûme rêveberê wêrê jî. Dura serî nekirin, tine serî nekirin. Çend sala şiva şehetî. Yani çend sala dura va pena Kurdî. Pena Kurdî yanî Husên Erdem, birêz Husên Erdem bi rêveberê wî û însanê wî bû, min û wî va tebe. Me anî civîn dan wê ji me jî îhtîyaca xwe hebû. Me bi hevdira çêkir Pena Kurdî yanî ew kir. Pir ajot, dûra Husên Erdem tenê ma. Îro siyaset jî di mabênê me re diqetînin, siyaset jî diqetînin. Di wir de pir bû. Dûra anî Em wê bin, wê di wê çaxê me çêkir yanî salê de Enstîtûyê Kurdî ya Bonê bi destê Kendal Nazan çêbû. Wî wek yekta, doktor yekta hatine bêrê. Dîsa ew jî yanî hema hema rêveberê xwe û hema hema nolî ku çêkirin çunku ken yekta bi xwe ne li vir bû, yekta bi xwe li Îsviçre bû. Na ne Îsviçre bû. Li Çîk, li Pragê. Li Çek bû, Çek bû, Prag bû. Erê. Hêdo bêrê kat bû bêrê. Hêdo yek kesî ku wan nas nebû. Kendal ez nas dikirim. Em li wêrê da hev li bonê me enstîtû vekir. Pir xweş jî şixuliya, pir rind jî şixuliya. Êk dîsa çend salan şixulî Kurdan dîsa li hev nekirin. Yan çîkî qebedayî di Kurdan de heye. Îlim ew. Çima karê wan, dezgehê wan wilo tim karê wan nîvco dimîne û dişehete û diçe û. Mamosta Kurd hev pêk nayînin yanî hev nahevînin. Ji hev hez nakin. Ji hev hez nakin. Yekta tiştekî xerab nekir yanî ez dikan bêjim bêjim. Yekta na îlim bira malê min bê tune ne. Yanî malê min bê ku a min bê bes e. Yanî li Kurdan wanî kir. Pêk çû heta hineka jî digotin kendal şey yekta pere xwarine. Ez bawerê min tune bû yanî bi baran tune ne. E Kurdê me bi vî awî ne. Di wir de çend sala me ajot, çend sala me ajot. Heta ev ê hunermend û ê karkirê hunermend û nivîskarê Kurdistanê me çêkiribû hikûmetê Almanya yanî bi destî kilîsê wana ciyak da me. Ciyak da me. Ê ku derket tu belkî Husên Hebeş nas dikî. Me Husên Hebeş kire serok. Kire serok, îro kesekî din jî nedihat. Digî li cem min, ez jî kirime ê ew ê, ê dosyecî. Yanî dosye de me ew kir li cem min, her dosye li cem min e. Ê hevalin her tişt de min e. Ez jî dişixuliyam, zarê min jî hebûn. Hema gî li ser min bû yanî. Min name dişand ji hevala ser kes nehat. Du sal me ew jî kir, hikûmetê jî ciyakî xweş da me. Me ew ciya jî girt. Ji bo çi girt? Ji bo ku pir hevalî ser nehatin, tune ne. Hesên Hebeş jî nehat yanî mêrik nehat. Ew jî digot bi çi sebab xwe ez pê nizanim yanî. Nehat. Ew dûra me işte ew enstîtuya ew kir. Enstîtuyê pir jî xweşik jî çoliya, rind bû jî. Pir jî xweş dikir. Hanî işte nekişandinê ez te hev nakişînim. Yanî mêrik tiştekî xerab jî nedikir. Li ser heta. Ferhengeke kurdî di derxistin. Mimkîne xwe ji wer qasa bûn. Ew jî çû. Dûra me digot ez werim cem Dewrêş e. Dewrêş Ferho. Û di nêv zatî nêv PKK de ma. Wî jî wî jî enstîtuya a a kurdî li Brukselê. Enstîtuya kurdî li Brukselê. Belê. Û ev çaxe Brukselê enstîtû tune bû. Enstîtû wê çaxe ew hebû. Tekuşin hebû. Komelê tekuşin da mêrk serok bû. Û çêkiribû yanî û gote bike. Çêkiribû anî çend salan em çûne wêrê rabûn rûniştin anî enstîtû pêk hat. Yanî em eşaetan enstîtû pêk hat. Enstîtû ku hata pêk hat pir xweş deng da. Deng da. Dewrê jî di wî hawî de zimanî wan re rind zanibû, xweş bû. Ez jî bûme hevalê wî. Hevalê wî zatî em tu zanî ku em merî hev in yanî em gî memleketê hev hev nas dikin. Hevalê wî bi navê wî, bi ewê wî, bi xatirê wî yanî hîwa biçîkî şareziya wî jî di wir de bû. Enstîtû pêk hat. Çend sal şiva enstîtû jinkek û peyak hate cem me. Xaniyê enstîtû ku me em tê de. Ê ku tê de anî me gotibû em xaniyek ji xwe digerin, enstîtû digerin. Ya mêrikan hat hivayî me kir xaniyek xwe. Hevayî me kirin. Deng min dare dewrê şertine ne. Ew de ewa hevayî Kurdan kirtine ne. Hevayî Kurdan kir. Di wir de we şegela çend sal şoxilî me ew firot, yanî Enstîtûyê Dewrêş firot, yê çek Dewrêş bû em jî endamê xwe bûn û rêveberê xwe me. Hêdo ew firot pê yake dîn kirîn. Niha yê ku Enstîtûyê tê de ye. Di wir de pir xweş şoxilîn yanî. Mêrik kitêbî çêdikirin, ew çêkirin, halê çêdike yanî. Ema bî vî şeklî. Heger em rewşa a dezgehê rewşenbîrî û enstîtuyê kurdî û karê wanî wan salê destpêkê û wê niha bidin ber hevdu çawa yanî te çi çi cudayê dibîne? Berê cudayê te tune bû. Berê cudayê te. Bêjim yekî nolê ku Mihemed Emînî Bozdastan bêjim. Ew nivîskarê Kurd e, ne weke. We yasa wekî dîn bêjin. Cudayetî nek nêve yanî dijetî tune bû. Di salê 74an wanî dijetî derket. Ji ev qetiyan 74, 76, 77 cudayetî derket. Ew rewşenbîrana heqîqî rewşenbîr bî Kurd bûn tune ne. Ema ew rewşenbîrana ji kanim we sûc bikin, sûc bikim we ser rind bikim tune ne. Ewana nolê bi nolê rûyê nûraneyê çavê min bûn tune ne. Hêla bike yeke xwe berhemê xwe pirsgirêka pirsgirêka rizgarbûna netewa Kurd ya tune bû. Yani li ser çandê tune dikirin. Belê. Li ser çandê tune bûn. Vana bû mîrkana. Yani bêjim Doktor Elî Bedirxan rehmetî tiştê pir mezin kirine. Hema pirsgirêkeke ew ê rizgarîbûnê tune ne. Kîjan nivîskarê me Kurdan pirsgirêka rizgarbûna netewa Kurdî têdek natiye nivîsandin. Heta Partî Demokratî Kurdan jî tê tune ne. Ew jî tê tune ne. Niha em ji xwe re dibêjin wê çaxê me bi hev re digotin temsîle Kamûra Bedir re digot ew va destûrê ku Apociyan derxistî digot yasa Kaweciyan derxistî digot destûreke destûreke rizgarbûna Kurdistanê digot. Digotine ne. Êdo merî digo yan ya merî kur be li vana reş bike. Yanî î kur vana reş dike. Hinek hebûn yan di dû re reş dikirin digo merî kur be tune ne. Kana de kurdo jî digot va. Û pir hevalê me hêja hebûn tune ne. Ê dû re cudayî çêbû memosan. Tu zanî kurdê me hev nakişînin, çîkî serokê dikişînin, mektebek xwendiye. Berê axan û began û şêxan û dedan û tiştan va yê ku êhane ku gel firotî. Niha jî ew nivîskarê niha Ê ku dibê em nivîskarin çine mektebê Şamê xwendine, mektebê Îstenbul xwendine, nizam çi kirine. Ê ya bi zimanî bi zimînî can çend herfan jî dinivîsînin. Ê netewe ji hev qetî nitine ne. Na ez xûnê dirjînim ya Çîn dibêje, Mao jî dibêje, zeng her kes dibêje yanî. Yanî her kesî kî ji bo xwe şer kiriye tine ne. Berê me şike bû kê şer dikir? Kurdê me çûn Çelanqeye bi mîlyona însan bir. Ji bo kê bû? Ji bo dijmina bû newerge me. Rast. Em hîro me bo kê şer dikine? Ji bo xwe newerge. Em wê xûnê dirjîn ama ji bo xwe. Gere sivê zor na PKK jî ez ne ne PKK me jî. Yani belkî ser bedizorê xwe me. Mijara me hinekî ne siyasî ye. Em bêtir ser mesela dezgehê rewşenbîrî bimînin. Yani nefisê yani. Me û xirecirê siyasetê û partiya ma bihêl aliyekî. Em bên ser mesela Çîrokên gelêrî li ev du pirtûk heta niha yan jî sê te derxistin. Çi hişt got berê xwe bide berhevkirina van çîrokê gelêrî? Mamosta va çîrokê gelerî va min nivisa bû nizam ji te re şand neşand. Ez salê carekê bîranîna bavê xwe dikim. Di odê me de ode hebû. Oda bavê me hebû û di oda malê pir oda hene li cem me. Ê li cem me jî hene, li cem me jî hene. Wana çîrok digotin. Çîrokê me ku digotin Bi rûyan jî bi rû digotin. Tine yanî xebera te hebû gundekî, xebera te hebû ku hîrokê vê çîrokê filan çîrokvan bêje. Tine ne. Erê. Dihatin li hev diniştin ew çîroka digotin. Bêjim ku çîrokê kekê bêjine, çîrokê Helîm Yûsifkê bêjine. Ha kî kê bêje, filan kes bêje. Dihatin rû diniştin guhdar dibûn. Ku wextê guhdar dibûn kesekî deng jê dernediket. Wekî ku çito sînemeyekê tu guhdar dikî tune ne. Wer qasa hêjan tê te wî heya bi sêrê digot. Heta jî em dibên navber didanêkê tune ne. Navber dê sebir nedikirin ku kesekî ew were hîn bibêje tune xelas bê. Hinkî çîrokê wan wilo xweş bûn. Werga xweş bûn. Ve çîrokana jî pirî xwe. Ê navê wan tê bîra te? Navê wan tê bîra min. Çîrokê tam ê mêrikan. Ê ku digotin. Ê ku digotin. Pismame Dî min kurê me Şanî Elî Hise li Kobanî yan li Kobanî li Kanî dibêjin. Em pê re were li hêlê wê re dibêjin Kanî Ereban tune ne. Erê. Li wê re wa yanî him li xwe reîs dihesiban kurê me Şanî Elî Hise bû. Wî çîrok digotin. Dihate cem me çîrok digotin tune ne. Ê ew ê çîrokbêj di civakê de rewşa wî çawa bû? Yanî xelkê qedr û qîmet didayê yan jî digotin dev jê berdin ev qeşmer û çîroka dibêje wilo bi çi çavî lê dinerîn? Bi çavekî pir xweş lê dinerîn. Çavekî pir xweş. Yanî wilo bi sivkayî li hember wî nedikirin. Na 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 eweya nolê em dibê teberk. Erê. Em dibê tiştekî nolê yekî însanekî tiştekî xweşik were lê lê hez bikin tune ne dixwazin li gotinê wî gudar bikin derkeve. Di guhê wan keve. Wî hûd bûn. Di wî mêrkî digot, çereka heta çîroka Memê Alan jî digot tune ne. Ewana bi saeta digot, bi rûyan digotin tune ne. Temsîle Midris rehmetî. Dengbêj bû jî ya tenê çîrokbêj bû? Ne, ne çîrokvan bû. Çiko ewa qedî odak bû, oda xwe bû, çîrok digotin. Xwe çîkî reîs jî dihesiband. Êro dihat ji însanê xwe nolê te, nolê ew ê de çîrok digotin. Wana jî jê çîrokan ho dibûn tune ne, jê fêr dibûn, xweş bûn, însanê mezin bû tune ne. Ew bi wî xwe ez bi xwe bi ewê wî ez bûme kurdî. Yanî ew ji Kobanî ye, kurê apî diyê min e. Em ê li ser me şan digotin. Ew bi ewê wî bi zixtê wî ez bûme kurdî tune ne. Yanî wî ez belkî zixt kirime tune ne. Ez derewa nikarim bikim. Tune ne. Yanî pir tiştê xweş digotin. Dura ê dengbêjan hebû, ê min ew ê hebû, ê çîrokvanê bi sedan hebûn. Tune ne. Bavê min jî ji wana ez ber kiribû. Belkî ê bavê min e, belkî ne ê bavê min. Ji bavê xwe hû bûm. We çîrokana temsile ew çîrokê ku min tê de nivisandî, ez wî bîraniyê wan salê derbekê ku rêyê ku bavê min rehmetî bîya, ez bîraniyê yekê dinivîsînim, ya duya dinivîsînim, dikime înternetê, ez dibêm bîranîna bavê xwe. Vana hema giyan pêzane. Ew çîrokbêj, ew çîrokbêjê piştî ku yanî piştî ku ew destpêkê ew çîrokbêj ew tenê bû yan jî gelek çîrokbêj Bi sedan, bi sedan hebûn. Bi sedan hebûn. Bi sedan hebûn. Ê piştî keng yanî kengî ew ew mesela hanê wilo dawiya dawî lê hat û kengî xelkê nema çîrok gotin. Çîroka dawî di vê taliyê de me ke ez bêjime, vaya heyanî ku Em dibê xela nizam hûn çi dibêjin. Belê. Ku baran nebariya li cem deştê me dorê 600 gundî heye. Xela çêbû. Erê xela çêbû ku erd jî çîkî fînas bi aborî çêbû tune ne. Li deran bela bûn çîrok wê çaxe kêm kêm bûn û rabûn yanî. Êdo wana wê digotin av jî ser me jî li Sûriyê hate birîn, ji hêlê xalî Sûriyê de hate birîn. Ê li deştê me hate birîn, av nema, bû xela. Çend sal şiva jî baran nebariya. Dorî 20 salekî jî baran nebariya li cem me. Tabi ev av nebe zatî deşta me tiştek tune bû, tune ne. Bi genim û cew û nîsk û nokan dişînin. Wê xwe xwedî dikin, tune ne. Rast. Ew wana jî digotin mêrikan, yani nolê ku teberkeke ji ceme rabin herin ewana. Ewana pir însanê mezin bûn tune, didana ku gel ne ku dijî Kurdistiyê bûn. Temsile Midris bi xwe dawê Kurdistî dikir yanî. Ema zarê xwe belkî nakin. Zarê xwe nakin yani ez zanim ku nakin jî. Belkî jî dikin nizam ez pê nizanim. Hema doza Kurdî dikir yanî. Û sedan nolê wî temsile ê nolê ku. Bavê min jî temsîla çîrokê Kurdî bikir. Temsîla qehreman bavê min ser yan ser jeva digot. Qehreman çîroka împeratorê Medya ye. Belê. Çîroka împeratorê Medya. Bavê bavê min digotî. Min jî ji wî girtiye. Tune ne. Ji wî girtiye. Ew jî tarîhê Medya tînê pê çavê me re. Îro min li fîlmeke nêrî, li fîlmeke Îraniyan û Îngiltere nihêrî ku min dî wê fîlme de jî hema hema nolê wê çîrokê tînê. Wê çîrokê tînê. Li vir me lê nihêrî ha. Ê baş e ev çîroka ku bavê te digot. Yanî ew çîrok we got bala te dimayî te te tu dinîvisînê yan jî. Erê balê min de mayî. Ê çawa ev qas çîrokê wilo dirêj wilo di bala te dimayê. Bavê min de mayê, bavê min de mayê, ê min de mayê, bavê min de jî ma. Heta çi dereceyê wilo nêzîkî çîroka bavê te bû. Ev çîroka ku te nivîsandî. Yanî gelo tu guhertin wilo te bi xwe. Ya tê de heye, tê de heye, tê de heye, tê de heye. Bavê bavê min tiştekî din gotiye, ema min ji wê qut nebûme. Yanî ewa rewîze nekiriye. Hema eslî wê tişkî din jî bi fere kiriye yanî. Tîke hene tişkî tê de ye. Derê ku tê nekin fere kiriye. Çend çîrok bavê min çend çîrok digotin hene. Ewanê gî li dest min dane gî kitêb bikim ez e. Ez ê wana gî kitêb bikim e. Û salê derbekê ne, salê du caran jî bîranî bavê xwe tînim. Ê ku ê min jî tînim, ê min jî bûn me. Ê ku ji key ho bime ez ê wan bûn me. Ez ne wer qiseyê ew em tune nankor im. Ê wana bi navê wanan de vedişim. Dîsa vana jî min navê min gotiye li bin da. Navê Berkel bavê min e, Berkel Hebeş. Û medrese ez win me yanî ê medrese ez win me. Navê min ê ser medreseyê ku çîrokê gotiye Memê Alan. Epê Ferê, yani pir Ferê. Û ji me re digot Memê Alan digot. Ew bi devkî digot, tune bi devkî digotin. Ê bi xweş nivîsandî. Min min gotim ji devî medrese meşan, ne min medrese meşan. Ew rengî weste me ne. Ew ne ku tune be em jî tune ne mamosta. Pirsin temsîla Mişo Bekebûr Berazî ew jî dengbêjekî Kurdan bûye. Temsîla dilo dilo ez bi min vê havînê nizam vê dibêjî ya. Ev ya kê ye? Ew Mişo Bekebûr Berazî ye. Ew ya dibêjim ku pir tişt gotine wayî. Wayî jî belkî te ew ê nas dikî. Salih Kobanî nas dikî. Belê. Min û wî û yek çendeke din fîlmek ser wî çêkir. Wî çîkî fazle hanî çê li ewê çêkiriye. Ew ji mişûbek hebû da dest pê dikê. Ji mişûbek de pir tiştekî xweş e jî. Merî dengî wan a bîsê, ê kem bîsê temsîlê. Kawê saxa pir li ser deştê me dibêje. Wan a dibêje yanî. Ya wê çîroke pir in mamosta, çîroke pir in. Heta niha sê Wê çîroke de jî, wê çîroke jî yek jî ji pirtûka rehmetî Kamûran Bedirxan heye. Silêya Zindê. A wî ye yanî. Min nav wî jî min nivîsandî. Nav Silêya Zindê ne a min e. A Kamûran Bedirxan bi xwe ye. Ew jî hêlî Botan nivîsandî, min jî Silêya Zindê nivîsandî. Çi bîranînê te yî din bi Kamuran Bedirxan re hene mamoste wilo ku di bala te dimanî û tu dixwazî niha ji me re behsa wê bike? Kamuran Bedirxan bi xwe nolê ku bavekî min bû, ez diçûme cem, wextê ku me ew wina bîstibûn, me bîstibûn, ê ku tîpê ba însanê wan ê hêja me dibîstibûn, em ez zarî bûn, bi hesbî ku rok di nirî me re yanî şewqek vedibû, çêbû, xweş dibû. Me dibîstibû em diçûn yanî me xwe tevlê dikir, ew dikir, li cem me me ciyê ta pirs dikir me, me pirs dikir. Em nizanibûn me devê xwe vekira ew bikira, me digot bira tiştekî me ho bikê, me ew bikê. Na ê me em pir guh nadin însanan, him em dibêjin, Him pirs dikin, him em dîsa dibêjin. Ê de îlo li cemê yekî werga binivîsî, li rûnê tune em li cem erin cîgerxûn. Cîgerxûn em çend derba çûme cem, çend derba min dawet kir, mala xwe dawet kir. Min jê pirs dikir tune ne. Tiştê werga yanî ê norê cîgerxûn rehmetî. Bi wana yanî tîkî rol dane me. Em wê çaxê pir tune bûn, tune ne. Di memleketêkê de pênc, şeş temsîla yekî nolê Abukat Kemal Badilî. Yekemîn bê kurditî kiriye di wê de. Êdo avukat bê bi dawî kurditî kiriye, ketiye hepsê, îdam danê kiriye, nizam çi kiriye. Wî ferheng ew e kurdî. Ferhengê kurdî nivîsandî wayî. Ev pir tê jî zane, tune merî wana bîr bike, nikare derxê holê, tune ne. Kam Kemal Badilî pir tiştekî mezin bê, tune ne. Wê Doktor Şivan. Doktor Şivan tu zanî belkî. Belê. Pir tiştekî rind bî, ferhengê kurdî nivîsandî emrê xwe da. Doktor Şivan Çikrî, Doktor Hûgatê ku bavê xwe hatê kuştine, diya xwe hatê kuştine ku kuştine, na diya xwe natê kuştine. Bavê xwe hatî yanî kuştine Dêrsimê de. Va bi çûkî xwe înî wanî bî var çî Îstenbolê. Çî Îstenbolê mezin bî çî dadingehê unîversîte xwendiye. Di unîversîte de xocakî yanî memostanekî wî yekî Frenksiz bîye. Dersê wî ê xerîbî jî ê biyanê jî Frenksiz bîye. Yanî him zekî bî him xweşik dixwendîye. Sala dawî sala dawî ku ke hindî unîversîteyê biqedîne her di çend kitêbê xwe anê dersan dide pêş xwe û li li ber ewî unîversîteyê rûdine. Doktor Şivan profesor tê cem ewî Frensiz. Yanî wî gotinê wî û gotinê hevalana û gotinê wî bi xwe me re gotî tine ne. Û hinekan jî lê nêrî yanî we gotina dîne. Kitêbê xwe dike berê xwe tê Seîd radibe ser xwe, Seîd Qizil topraxa navê xwe. Tê radibe ser xwe cîr dikî. Dibî kurê min rûne rûne dibî. Dinere ku li ber derê Seîd Qizil Topraq, Seîd Doktor Şivan, dibêne rozetekê, rozetê Kemala Tirk û ê ew ê. Ê alê Tirkan. Ê kurê min rehetî silamet çi dike tu dersê te de îsal xelas dikiye. Tabii Frankisî dibêje ku Tirkî dibêje nizanim. Va dibê çikerê dibê. Dibê wala ez Îstanbul im. Dibê Îstanbul ez sî de na dibê. Ez min jî berê diya me wan ez Tuncelê hatî. Tuncelê kêrê dibê. Mexsûd dibêje ew ha. Belê. Ji bo bê Dêrsim pirsin. Dibê ez Tuncelê me. Dibê tu Tuncelê dibê ev binem Tuncelî hêtine. Ew zane hema. Ew zane. Dine dine de bî li nîver Dêrsim bî yaw. Dêrsim. Deng dike kurtî ji te re bibêjim. Deng dike dû re dibê ez ê kitêbekê bi te me, pirtûkekê te me. Wê pirtûkê ez bixwîne ji min re wîne dibê. Pirtûkekê didî kî dibe cî cî dersxanê her halde çi di dîrokek û çi didî kî Doktor Şivan bi xwe re dibe dinêrê û Dêrsimê qetlîam bîye, her tiştê heye, ez kurd im. Ha va kitêbê dixwînê xelas dike, tekra tê kitêbê dixwaze profesorê xwe de dîsa zarê ser wê rûdinê tine di hefta şiva te darê dinêrê ku Doktor Şivan kitêbê xwe dike dibê kurê min te xwend dibê erî. Dibê erî hema tevê rozetê te tine ne. Dibê wela min xwe bîr kir. Dibê min xwe bîr kir. Tamam, min xwe bîr kir. Telî hev razmûsin profesor pir jî hez dike. Zekî bî, xweş bî, zana bî, tine re. Lê hez dike darê di ser yan çima darê çarşiyeke mezin li Îstanbulê, li wê çarşiyê darê di ser rozeta dikirê. Resmê a Tirk û rozetê Tirkan ev dikirê. Dibê kurê min Seîd dibê hatin dibê te ji xwe bîr kiribû, hela li te winda kiriye dibê. Ez wan te dibê. Dibê mamosta hacet nake. Nake tine. Di wir de Seîd dersa xwe diqedînê, dibe doktor. Doktorlixê dike li hundirî şeş mehan va zimanî Tirkî jî nizane, bi Kurdî bi Kurdî Tirkî zane, bi Kurmancî ne bi Zazakî. Zazakî zatî tew nizabû, Kurmancî nizabû. Di hundirî saleke û nîveke de ferhengê Kurdî çêdike. Ku merî bike kanê bike narge. Rast e. Kanê bike yanî. Te, te behsa ferhengê kir ez ê jî niha wê pirsê ji te bikim. Ez bawer dikim ferhengek bi bi vî rengî di nav destê te yê de yî jî. Hinekî ji me re behsa wê bike. Yanî me behsa helbestê çîrokê gelêrî niha jî ferheng. Mamosta me ferhengê anî çi? Niha ez kurkekî yanî kar kirim tine ne. Yanî norê ku me çi do kirê pirsê Kurdî ji Helîm ji filan pirsê ku Kurdî hene bêjeyê Kurdî hene tine ne. Me anî tope ser hev kir. Darê hema hema ji berî şêstî me tope ser hev dikir. Ewa min gî kirin nêv defterê xwe çê dikir. Dinifisa pirsek ji te digirt yek digirt. Min epê kir epê kir. Min deh sala berê kire kitêbeke pitikeke rolê vê çê bike. Min got nabe, min ez çê bikim bila rind bê tine de. Piryan jî nivîsandiye. Ê ku nivîsandî pir xweş jî kirine. Piryan yanî Îzolî nivîsandî kitêbeke pir xweş e Husên Îzolî. Ê bêjim li Amedê Enstîtuya Amedê derxistiye. Pir xweş kiriye tine ne. Ema min got ê me jî ez bikim. Me anî ser lêger kir. Ji hinekê nolê te re Hinek dişînim pirsekî ji bêjhaka erebî jê derxim yeke kurdî têkim. Epê çel sal bû tune ne. Me anî kirêkê. Ma sala çûn min lê nerê dûra çûme çend cem hostan, hostê me. Loke hostan çûma wana ew dihate cem min. Min got ez dixwazim derxim. Ê got wala kurê min ku tu Pêşî ji me re behsa wê bike heta. Yanî pir mezin e, biçûk e, çend peyv in, kurdî, tirkî, tirkî, kurdî. Yanî 1280 rûpel e. Ew heye. Û bêjê xwe jî ez karim bibêjim hema ser 130 hezarî ye. 130 hezarî ye. Vaye we ez çê bikim hîdo hîdo vaye pir bihaye ji min li gorî min pir xweş hatiye nivîsandine ji Helîm Standî jî dîn yanî pirsê Kurdî gotinê Kurdî givî Kurdî yanî tek û ku tem kelîme dibêjin em vê bêje tine ne em bêje hanî min re çend reşoye zîlan û nizam êdîn û êdîn û êdîn û yanî pir însanê hewa Ji me re yenî ku min nizanbû wanê jî kirêkî ya. Çiko ne qeriyera min jî tune ku ez îlim bî ya min tune ne. Ez heyrana wan im tune ne. Pekî min jî darê giyan e êwî ku ji min re kirî jî. Kekê xwe re bêjim ewana pir xweşik çê dikin. Pir ew çikî heta teksî wê û qabê wê û ew ê serpe. Wana gî jî mêrikan çê dikin. Xwe ê dewrêş jî yardime min kê. Dewrêş Ferho. Ew jî yardime min dike. Ema pir berê memostan. Heqete ye pir berê. Gere siyaseta çêkira. Yanî ferq û cudayê di navbera vê ferhenga tu behsa wê diku ferhengê ku hene de çi ye? Ê qemîşa wan nabin bê ferexê. Ema vay ferê. Ferehtir e. E ferehtir e. Ferehtir e. Ji bo ku pir lê li ser lêger bûye. Çel salî xizmeteke çel salî ye. Ez bawer dikim ê bike. Ez dixwazim bi çermî bikim. Belê. Bi çermî. Tiştê xweşik bikim, kaxezî ku av lê keve newê bi vî tiştî bikim. Perek pir e jî yanî tune ne. Ez ê vê bikim yanî va ferê pir ferê yanî. Wekî din jî destnivîsê ê got bi wan mijûl niha çi li ber destê te heye? Wela ji te çîrokê me hene, ê bavî me hene, ê hevalê, ê me bi xwe hene tune ne. Çîrokê min xwe jî hene. Yanî ev wek wek rêze çîrok wê derkeve sê pirtûk derketin niha a çara jî hazir. Ê çara penca şeşa jî hê. Şeş beş. Erê erê hene wana gî hazir in. Hazir in. Lê hîn nehatin çapkirin. Nehatin. Yanî te weşanxane dîtî ya te Ne wela weşanxane nedîtî. Wela xweş nedîtî. Yan rastî ez dixwazim pêşkan pêşkan ve ferhengê çê bikim. Ew pir min zor evê min tê. Tine hînga nemirime. Emrekî dirêj te dixwazin apê feqî em ê li bende li bende wan pirtûka jî bimînin. Ez ê çêkime. Ez ê çêkim. Ez bimirim ê Helîm Firat çêke. Helîm Yusuf çêke. Tine ne. Herî. Ez ez çîrokê gelêrî berhev nakim yanî hîn hîn tu li jiyanê em dixwazin tu wan xelas bike û Û amade bike ji bo çapê. Ez min amade kirine. Ez zatî texmînê min texmînê min ew pê min re xwedî xwe hene tune ne. Yani xwedî siyaset hene tune ne. Ê bikire. Ez texmînê min ew bikire. Ê malê min malê wan jî. Ê do tiştekî min yanî mala min tune ew ê min yanî bedenê me jî ew wan e. Çiko bû ew çêkirine edî me xwedayî were tune ne. Em nikarin xwe bikin. Em bi em min re çûn. Tune ne. Feqê ev ew qas salê dûr û dirêj lo di nav karê dezgehê rewşenbîrî Kurdî de û nivîsandina Kurdî de û helbest û çîrokê gelêrî û ferheng û lo. Heger hinekî tu li paş xwe bizî vir û lo. Çi wek xwezî yan jî hêvîk mabû te dixwest ku bûba û nebû. Biba nefiskar yoksa biba helbestvan. Çilo? Werga. Na na yanî çi tişt hebû te te dixwest te bike û nebû yanî di van di van salê dû dirêj de yanî. Welayî dest me pir tê hene xasekî me pir bû. Xwesta tê zatî pêşkan ew yanî wergereke ku merî tişt bike kanibê bike ji nivîskarê Kurdan re Berhemekê ji zarê me re bimîne tune ne, ji zarê me re bimîne. Ew hatinê me, xebatê me û gişkî ê te û ê min jî ji bo zarokê me, ji hatinê zarê me re bimîne tune ne. Arşîvkirina wî kar û barê ku bû dewlo. Erê. Vaya ji zarê me re bimîne, belkî em ew bin. Vana jî yanî ji zarê me re ê bimîne tune ne. Zarokê me re bimîne. Heger bav û kalê me kiribana, wana ji me re bibana. Nekirine dêmek ku ji bo ku ez dibêjim me, medresê me şand, Ew çîroka digotine, ew jî ji me re dimane tune ne. Êdo yekî nolê min lê xwedî derketiye, ez jî navî wî dinivîsînime. Hineke hene bi navî xwe dinivîsînin. Temsîla pire eserê me hene, pire navê xelkê nivîsandine. Heqê min jî heye ema ez dîsa jî qemîşê wan nabim. Belê Apê Feqîr em neçar in vê derê rawestin. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê dema me qediya. Û gelek spas ji bo jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn min di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Çavê te baş kim gelek spas. Spas.